öğrencilerin pandemi sürecinden Sendikaya Perverdehiye ya Şaxa Diyarbakır derbarê bandora pandemiye ya li ser perwerdehiya serdema 2020-2021 de raportek ji raya giştî re parve kir. Di raportê de hat amajekirin ku ji 1 milyar û 600 milyonî zêdetir zarok bi awayeke neyînî ji pandemiye bi bandor bûne ku ev yek dibe ji sedê notê zarokan. Her wiha bal hate kêşan ku 10 milyon zarok hatine wê astê ku dest ji dibistanê berdin. evinde televizyonu olmayan Sekreterê Sendikaya Perwerdehiyê Şaxa Diyarbakır Volkan Tuncer di aşkerekirina raportê de dazanîn ji ber ku gelek zarok ji perwerdehiyê dûrman vê yekê rê li ber vekir ku zarokên karker zêde bibin. toplu ve kontrolsüz açılışlar Civînên girseyî ku bergirî nehatin wergirtin, biryarên ji ciddiyetê dûr û qaş û qedexeya mezin a giştî, ji rastiyên serdema pandemiyê dûrbûn. Pergala perwerdehiya rêya bi înternetê jî bawayekî serkeftî nehat cîbecî kirin. Ev hemû bûn sedem ku 18 mehên perwerdehiyê yên serdema pandemiyê ji destwerin dayîn ku telafiya wê gelek zehmet e. Sendikaya Perwerdehiyê di raportê de dazanîn ku li Tirkiyeyê jî bandorên pandemiyê ji ber newekheviyê kûrtir xweda der. Ku wek mînak li Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî li Diyarbakirê ji 500,000 xwendekaran 200,000 xwendekar ji perwerdehiyê bêparman ku perwerdekar fesîh zîrek dibêje ji xwe zimanê wan ê zikmakî Kurdî ye û ji ber ku bi Tirkî perwerdehiyê dibînin bo wan pirsgirêk bû. Li gel vê jî derfetên wan jî kêm bûn. Li gel şert û mercê ku zarokê Kurdan lê tijîn diyar e. Zarokê Kurda bi tevahî li ciyê ku em bêjin gund li derdora ku ji alî înternetê de, ji alî teknîkê de, ji alî teknolojiyê de gihandina ve zehmet de li wir de dijîn. Ê ku li navenda bajêr jî dijîn ji alî xizaniyê de, bikaranîna teknîk û teknolojiyê de pirsgirêk heye, ji ber wî havî jî ne gihatine. Li gorî raportê li Bakurê Kurdistanê û tevahiya Tirkiyeyê di navbera 21 îlona sala 2020 û 3 avrêla 2021 de 4 milyon xwendekar ji perwerdehiyê bêparman e û raport balê dikêşe ku ev rêje daneya fermî ye û di rastiyê de rêje gelek bilindtir e ku ev yek dê di pêşerojê de ji bo civakê bandorên neyînî derbixe holê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.